Em hatine Feraşînê gundê Pîrdo da. Em îro li mira Feraşînê ne. Em mila Pîrdo da ne. Li pişta me Feraşîn e. Li pêşiya me jî Dêr û herêma Lêwinê ye. Ev aliyê dî jî milê Dêrê û Lêwinê û Tûzekî ye. Ev aliyê me yê dîtirê jî Feraşîn e. Deştê di Feraşînê hem diyar dikin. Em ê biçin ji bo cejnê jî hem çin Feraşînê û hem jî geştiyekî li Feraşînê bikin û çend rojeka jî ji gel geştiya re bimîne Feraşînê û bizivirin. Bûye gengaşa wey bûye gengaşa meydana şaxê wey bûye gengaşa ax çîkê li taxya lê werne tewmaşa şehrê şêrê sor wey gel mîr û paşa şehrê şeyraxa wey gel mîr û paşa. Em ê çine Feraşînê. Ev jî dêr e. Meşa me dest pê kir. Em ê bimeşin ji bo Feraşînê. Merheba. Merheba, ser çava, ser serê me hatin. Ka duruma te çawa raşa? Mala tava ser serê me. Hûn çawa in, hûn jî baş in? Rêvîngeh te çawa borî? Xwedî me rêvîngeheke xweş derbas kir. Hemî kevî bûn, hemî çiya û banî bûn, xweş bû. Em piçekê wasiyan belê ber hatina me keft. Vê gavê baş e. Ez ê hin jî biçim da hevala êdî jî ew jî serê milê ye berê xwe dide gundê xwe. Em jî her ger axivin. Merheba. Merheba, silav û rêz ser çava. Ev heval jî nas dikin, heval wela çi dike rewşa te baş e? Spas, hûn jî baş in? Halê te baş e? Gelek sax û ser çava hatin, bi xêr û xweşî hatin. Welat em hew meşan ji Lêwinê, ji Dêrê em hatin bo Pîrdo da. Em qederekî jî wastiya. Em gelek hatin rast dibêjî. Çi dibêjî? Xwedê yanî ev rêbariya me bo me derfetekî gelek baş derî xist. Bo bîranîneke nemir em gelek heyfxweş bûn hatina vêrî. Rêbar nîne rêya erebê payada bû rêya me û kevî hene rê de, befr hene rê de. Wekî vê gavê tê diyarkirin bager e, bay e. Vê gavê ew dera em lê niha reqama wê belkî nêzîkî 2700 û çitek havîtin ji behrê bilindtir. Yanî îro êkî Xizîranê ye çi dema me Feraşîn Pîrdo de me ho nedîtiye. Ho lê bi ziviretin xwedî ka bi xwe va kevî berek ya. Bi xwe de vê befrê. Mesela mila Cilemêgê girtiye, li mila Wanê Çalyanê girtiye. Hatina Feraşînê ev sala dê zehmet bîtin. Ez xwe wer fikirim. Yanî bihar xilas, belê hêj me bihar ji çavan nedîtiye. Xwe hesab bike. Em gihiştin gundê Pîrdo da li herêma Feraşînê ye. Gundê Pîrdo da gundê Feraşînê gava tu ji aliyê Cilemêrgê hat gundê ewil ya. Em gihiştin wi gundê. Em ê li vi gundê bigerhin. Û xwediyê di gundê jî hatine û geştiyarê wek bo geştê hatine, ji bona cejnê jî hatine. Em ê bi wan re hem bo axiftina rojê û hem li ser gundê em ê hevpeyvînekê bikin. Em rêyeke dijwar jî hatin, qasê 7-8 saetan meşiyan, bi pê meşiyan ji bo ku em bên li vê derê bernamekê bikêşin. Em îro jî gihne anhe, gihiştine gundê Pîrdoda li herêma Feraşînê. Em ê. Li gel geştiyarê xwe jî hevdîtinekê bikin û em biçin û bimeşin ji bona dev geştiyarê me. Em dîsa em me hevalê xwe yê dî hêla. Ez giştî me pisman vekî xwe yê dî tê Mizefir. Dice tiştekî gele wê dî Mizefirê ji Mêrsînê hate û jê ji germa Mêrsînê reviya. Vê derê hate gundê xwe. Wek min got, Xwedê tu li vê derê de, tu li vê derê jî mezin bûye, we zarok û tîniya te cîvan te, tu li vê derê jî derbas bûye. Tu çawa dî gundê xwe tu hatî? Gundê Ancî tu çend cih hatî tu her sal tî? Ez heme her sal ve sê çar sal ez duyekî têm. Duyekî tî ye. Ev 36 37 sal e mala me bar kiriye. Rast e. Dîsa ji dilê me dernekete xweşa dinya Feraşînê ya Pîrdoda. Warê bab û bapîrên me ya Feraşîn gela xweş e. Mêrsînê bi 36 37 sal e çû. Dîsa min ji bîr nekiriye. Dilê me daye. Erê walla. Bi vê bêjim yanî mirov cihê ku lê Xwedê dayê lê mezin bûyî çi qas jî bi çitekî derê mirov ji bîr nake. Dîsa mirov zirte ser koka xwe ne wisa? Belê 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 belê. Cihê bav û bapîrên me qet em ji bîr nake. Gelek xweş e Feraşîn warekî qedîm e. Belê em vê carê jî em gel geştiyarekî dîn yanî jî xwediyê gund in e hatine geştiyarê Hozan. Em li gel hozan in. Lê îs hatine vêrê genelde cîwan in. Yanî emrê wan li vêrê xwedê nedane, li bajêr re dane. Piştî gund hatine şewatandin, ji gunda derkeftine. Pişt re jî li gundê xwe xwedê derkeftine, gund çêkirine. Em ê çend pisyara jî hozan kin. Hozan tu cîwanetiya xwe tu cîwan î. Yanî tu xwedê li vêrê nedayî ku ez zanim tu nehatiye dinyayê. Tu gundê xwe çawa dibînî? Yanî te çawa dîtiye gundê xwe? Te cara siyemîn e tême vêrê. Bo min bi xwe cara yekemîn e ez piya tême vêrê. Tu zorî kêşa nekêşa bi rê ve. Min rêyeke gele zehmet derbas kir. Min erê wala rast e dirust e. Min hêj min ez piya hêj hatime vêrê bo min gele zehmet bû. Lê belê dema tu du sê roja may piçekê çoy tu vedibî. Vedibî zaten xweza jî xwezayeke we ye te sax diketin. Êşeke te, tişteke te hebî te sax diketin. Ez xwe gelek keyfxweş im hatina vêrê bi rastî. Gelek keyfa min jî hat. Ez jî piçekê vebûm. Hacî xalo tu xêr hatî. Ser çava xal gelek Hatê sax. seyranî. Heçku tu ji wanê aciz bûyî êdî te hema xwe avête vêrê li vê berfê tu eydê jê makê de ne? Xal niha aslında yanî çawa bêjim yanî yê ku ev Kiryare pêk anî ez û ew pismamê xwe yê delal bûn. Rast in. Em ser fikirî me got gelo em vê eydê çi bikin, çi nekin. Me got mila Wanê ye girtiye, mila Cilemêrgê ye girtiye, em ê çawa çin pirs û pirsî. Got xwedê rê hemû girtine. Astenge mezin e hûn neşên biçin. Me got em ê çin. Cara yekemîn em gel te axiftin. Me got me fikrek ho heye te got wela ez hazir im. Hala dû te ez wîrî lîh bandim. Te got te emeliyetî ereba. Yanî aslında me hinde tişt nezanîn bo me cida hate gotin. Em hatin yanî miletê me yê Wanê hemûşe got wela filan kes heyatê hûn ser nakevin. Em piçikî xêrs jî bûn. Me got em ser nekevin çê na. Kire rik li xwe. Rastî me kire rik yanî. Ê tiştê me jî gele bû, barê me jî gele bû, xwarin vexwarin jî me îna bû were qederî 20 kîlometre jî rê ve were. Ev e sê roj e em ê serê kîvar kat xwen. Milet digot xwedê hêj sorketiye çi helis çê nebûye kor kîvar Bijim ji ber kîvar kete goşî rizan ne ye. Xwedê me yanî me ji bîr kir rastî. Em qet ser goştê nesekinîn te me duhê me bi xwe de goştê me hindek xirab bû. Îro hevalek dî jî li gel me welat xwediyê gundê li gund jiyan dike. Em îro çend pirsa jê bikin li ser baxivin vi gundî çawa hatine ji bo çi hatine çi geştê dikin. Welat bi xêr hatî. Hûn jî bi xêr hatin nav xêran de bin. 27 ê Gulanê nêzîkî deh 15 hevalê xwe pismamê xwe em hatine dêrê rê gundê me girtine heta niha jî nevebûne. Ez dibêjim heta heyvek dî jî nave bîtin ji ber Çend saete bi rê ve çûn? Em nêzîkî heft saeta belkî şeş saeta em 20 kîlometre derdora 20 kîlometre em rê hatin. Kevî bû nexweş bû xwedê me nexweşiyeke nexweşî kêşe. Befir hebû di rê de. Befir hebû kevî hebû man tîz gel me bû. Xwedê mamosteyê me xwedê kî re Ma tu li gel me bû xwedê ya me ya me kêşayî. Nihate serê çi geza. Ya me kêşayî vica ûnis bû ser kêşê me. Dewa li gel me bûn barê me giran bû. Bêlo me xwedê em miqamekî hatin gihiştine gundê xwe. Min wêneyek parve kiribû, hevalekî nivîsî bi gav derî Swîsrê min got ne Feraşîne Pîrdo da ya. Ji xwe li nî dilê me vê gavê li Alpa xweştir e. Em dikarin bêjin bo Feraşînê Feraşîn jêderka jîn û janê ye, warê egîd û pakrewana ye. Yanî bi deşt û baniyên xwe, çiya û kaniyên xwe bo mirovê îlhamê dede mirovê ku însan xwe bi jiyanê ve girêdetin. Bêjim şeş hêva girêdayî Xwedê ya şeşa jî girêdayî hêva gewdayan e. Rast e, mirov dikare te bêjîtin. Ya. Weye weye. Şeş hêva Xwedê berê xwe detê, şeş hêva jî min berê xwe denê. Wala ev sala bawer e piçekî wextê xwe jî ser yê me yê xist ji ber ku Normalde şeş heyva yên me bûn şev şeş yê tu bûn vê gavê heşt yê tu ne çar bo me hêlan. Yani ew îmkan jî ji destê me wergirtin ku em bêjin em ê şên şeşa li ser derbas kin ew jî hate ji dest me wergirtinê. Hevalê me yê sîrkê dikin. Evê sîrkê gene piranî dikene nav penîr wa çêdiken. Tama pîvazê jê têt. Eslinde ew jî curekî pîvazê yê çawa bû yê biyanî ya. Yanî tirkî dibênî yabanî yê yê kîvî ya. Em bêjin yê kîvî ya. Ana ev sîrke jî tama gelek xweş jê têt. Hindî mirov bixwe mirov jê têr nabe. Lê belê bawer kî qemeramanê me heval Dirdar ji pîvazê aciz dibî alerjiya wê heye ev jî wek pîvazeke kîvî ye nikare bixwe. Lê Dildar gelek xweş e. Ev sîrka Sîrka me ev kerem bi sîrkê gelê bike. Kerem evê sîrkê. Ez bêjim yanî tu jî ji bo gundê xwedê tu dayî. Gelo ev sîrke ji bo penîr bû ne wisa nî tê de bîra me? Belê bo penîrî bû. Bo penîrî bû wek me digotin jajî gelek jî xweş e. Me zêdetirê koçera çêdikirina. Koçera çêdikir belê rast e. Koçera gele ev sîrke dikir. Tîna kar belê rast e. Erê. Ne keremê ji bo Me jî bi gundê tîna bo kar. malê yê dike dê beta malê bete Wanê. Ji bo penîr dê beta malê. Bila gopal jî nekete ber çavên me. Û sîrkeke gelek xweş e. Geştyarek li wê derê em bidê biçine dev geştyarê xwe. Ka di rewşa wî çawa ne. Merheba. Merhaba spas çawan in gelek sax bin hûn çawan in? Wela tu sax bî. Em ê li serî mila Feraşînê ne. Yanî meşeke coş e em pê keyfxweş in. Piçek ba heye nizam dengê bayê tê te hewa yan ne? Dengê bayê gelê tê. Tiştek ecîb e belê ama keyfxweşeke gelek cida ye. Yanî ez xwe ku dibêjim ku em destpêkê me em hate em derbas bû derbas Feraşînê bûn he eger ya me ya zivirînê ye. Destpêkê em piçikê aciz bûn belê vê gavê em qet aciz nebûn. Bînerên ezîz em hatin dawiya bernama xwe ya Feraşînî, gera xwe geştiya xwe û me pişta xwe da Feraşînî û Pîrdo di herêma xwe. Niha jî em berê xwe didin herêma Lêwinê û em ê bizivirin Wanê û heta careke dî jî bimînin bi xêr û xweşiyê de. Baş mı?